Meryasa navekî ne rast ya jineke karker e, bi zehmetî û bi şev barên giran hildigirin. Bi Meyasa re me hewl da ku li pêş kemîrê biaxive, lê wê tirsa ku ji kar were derxistin neaxivî. Li paş kemîrê ji dengê Emerîka re got, Em xêzan in. Neçar in ku vî karê giran bi perên kêm bikin. Ev jinên barhilgir beramberî çar saetên ji karên giran pênc dolaran werdigirin. Mêrek ku heman karî bike 20 dolaran werdigire. Jinên karker di kerta karê taybet de, pêşesazî û saxlemiyê de bi xwedî karê saetên dirêj in û giran in û di heman demê de jî perên herî kêm beramberî karê xwe werdigirin. Çalakvanên jin dibêjin ku jinên nexwende û xêzan dikevin vê xefkê de. Di kerta karê taybet de gelek jinên karker yên nexwende û bi xwedî malbetên xêzan in, saetên dirêj kar dikin. Tirsa berdana ji kar wan neçar dike ku bi perên kêm razî bin. Gelo Rêveberiya Xweser derbarê vê cudabûna mûçeyan navbera jin û mêran de çi dibêje? Desteya Kar û Barê Civakî ji Dengê Emerîka re tekez dike ku ev cudabûn heye, lê zagonên destnîşankirina asta herî kêm ya mûçeyan û saetên karkirinê ji bo kerta karê taybet tune ye, ji ber wê jî ew nikarin destwerdanê bikin. Rastî wek hevî ji ber gi zagonek tune yî gi vê meselê vê pirsgirêkê yanî kontrol bike ew gerek meclis teşrî'î zagonekê derxe wek gi zagonê ê gi yanî karmendê ê rêveberiyê derdikeve mûçeya wan nîşan dide. Gerek wek wê di karê taybet jî de ji bo wê zagonek hebe yanî rêjeya herî kêm ji van mûçeya re nîşan bide. Desteyên Rêveberiya Xweser yên têkel bi mijara cudabûna mûçeyan navbera jin û mêran de pirsa rewşa jinên barhilgir zelal nekirin. Dengê Emerîka berî da Encûmana Gelan ya Herêma Cezîrê. Komîta Amadekirina Yase û Zagonan tekez kir ku zagona 2016 tê de heqdest û mûçeyên karkerên kerta karê taybet heye. Li gorî wê zagonê asta herî kêm bi 35,000 leyreyên Sûrî destnîşan kiriye ku tenê du dolaran dike. Di encam de ev zagon bi sedema ketina berdewam ya nirxê leyreya Sûrî beramberî diravên biyanî bê wate maye û pêwîstî bi guhertinê heye. Û li gor tiştê hatî ber destê me heta niha û ê ku hîn jî bê wek vê qanûnê û wek vê sererastkirinê wê têkeve rojevê de û wek divê bi astekî awarte jî ji ber ku tiştek e divê em gelekî li ser bisekinin da ku em serrast bikin em mafê va jinan biparêzin ku neyên îstiqlalkirin. Heya wê demê wê meyasa û hevtayên wê bi saetên dirêj û karên giran bi perên kêm kar bikin û wê nikaribin doza mafê xwe bikin. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.